28 Şubat'tan yakalamışlar. Aha üç gün hiç haberimiz yoktu, yakalamış götürmüşler. Sonra haber geldi, ondan sonra biz ne yapacağız bilmiyorum artık. Yasak ettiler, evimize geldiler. Dedi, bir daha camiye gitmesin, ders vermesin Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim de İmam Hatibi okulu. O İmam Hatibi okulu devlet açmış. Ben açmamışım. Peki bu Kur'an yer yasak mıdır? 30 sene ceza vermiştir. 18 senedir cezaevinden. O sene 8 sene cezaevinden. Ben bir ay evlendirdim çocuk, yakalamışlar. Getirmiş cezaevine bırakmışlar. Benim hanımım da o dertten 3 senede rahmete gitmişti. Valla Xuda tenê zanite sucê we Kur'an e. Sucê we nivêj e. Sucê we camî ye. Başka Allah biliyor da başka sucu yok. Tek namaz. Ma suc mi? Kur'an suc mi? Namaz suc mi? Emane daveta we sam di mehkete arayê da girtin. Hinga were hefsê da jina can cehil birê min extiya jin bira min wan derdan da mir. Mala ev ê dê wê derê wê derê gerandin. Neşiyan biçin, neşiyan bên, neşiyan pê ve biçin. Günah nîne yazık nîne van gencan heme extiyar bîn pîr bîn mana xane da. Heme jinê wan piçûkê wan babê wan da wan heme derd kêşan heme nexweş ketin heme weremî bîn. Cara Allah da ama dîsa sebeb tu ye tu berde.